Di salvegera şehadeta birayê min Mala Mihemed Seîd e. Tabî em şehîd dibêjin ji ber bi sê munasebeta em jê re şehîd dibêjin. Yek jê sebebê wê ev e ji ber ku li xurbetê însanê ku wefat bike Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ew însan şehîd e. Û a di dua ê ku di bi ilmê meşxûl be, bi taleba ilmê û bi dersdana ilmê meşxûl be. Ew jî yani Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ku wî şeklî wefat bike şehîd e. Ew jî temamê umrê xwe bi xwendinê, bi ilmê be wekî meşxûl bû. A sisiya jî Bi wê qeza ew çû yanî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bi wî şeklî jî gotiye ku bi qezayê wisa mezin herin ha xanî bi ser wan ve bikevin bi deprema bi wekî dî felan ew ku bin. Ev trafîq jî dikeve wî qismî de. Bi wî minasebetê jî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye şehîd e. Bi vê minasebetê em jê re şehîd dibêjin. Tebî şehîd şehîdê axiretê ye tebî. Însanê bi vî şeklî şehîdê dinyayê nînin şehîdê axiretê ne. Dî birayê Mala Mihemed Seîd salvegera ewka wî ye yanî wefata wî ye, şehadeta wî ye. Texmîn dikim dora yanî du sal û 20 ro filan tişkî wisa çêbû di ser şehadeta wî re ew ku derbas bû. Şehadeta wî Meriv nizane yanî şexsiyetkî wiha mezin meriv nizane bi ji ku dirê dest pê ke çi di heqê wî de ewk bike. Hema tiştê ku ez yanî waqifê ewkayî bûm pir zaroktiya me bi hev re derbas nebûye. Lewra ez li xwendinê bûm çû diçûm xwendinê ji ber bavê min jî hinkî zêde li ser xwendina me disekinî. Nedişt em zêde werine malê. Bi wî şeklî zêde li mal hevaltiya me çênebû. Hema vê paşiyê min wî bi xwe re bire xwendinê. Di wî zemanê feqetiyê de em bi hev re hinekî man. Heta min kitabê xwe qedandin. Tebî elhemdulillah şexsiyetkî dihate hijêkirin di feqetiyê de jî hê bi zaroktiya xwe jî. Hingî însankî bi edeb bû, însankî exlaqî fira bû. Muamela wî bi însanan re baş bû. Di xwendina xwe de jî jêhatî bû. Wî şeklî ji wê exlaq û edebayê her kesî jê hez dikir. Heta min jî yanî zêde zêde hijêkirinê min î fitrî jê re hebû. Yanî mesela ji va birayê min î dî zêdetir hinekî meyla min a zêdetir ji bi ser ve hebû. Hijêkirinekî min î zêdetir fitrî Xwedê avêtibû qelbê min de. Wî şeklî tabî midetekî zêde em bi hev re hinekî li feqetiyê man, li ba Şêx Xelîl man, Şêx Xelîlê Serdê fêjê re dibêjin. Vê paşiyê li Deywan bû, Şêx Xelîlê Deywan jî meşhûr e. Şêx Xelîl Xwedê rehma xwe lê ke, me li balê dixwend. Ji ber edeba wî ya zêde û hinkî umrî wî jî piçûk bû, ewî diçû xwarina me tanî ji mala Şêx Xelîl felan. Wî şeklî midetekî em bi hev re man, min dersa wî dida. Piştî wê ku min kitabê xwe qedandin ez hatima malê, ewî tevî îmkanê me yî ku ez li mal dersa wî bêjim filan ew îmkanê me çê nebû min fezle. Tevî li mal jî hinkî min dersa wî da ma ne zêde. Ji wî şeklî çû feqetiyê. Yanî ez mam li malê ew çû feqetiyê êdî. Li feqetiyê midetekî xwend li cem van seydayê me yî meşhûr xwendiye. Yek jê mesele seydayê Mela Mihemed Şerîf ê Heldayî. Xwedê Teala selametiyê bidiyê de vêga îxtiyar e. Xwedê Teala wî muhafaza ke. Li balê xwendiye. Ez ne şaş bim yanî îcaze jî jê standiye. Yanî jê standibû û vê piştî re li hin midetekî li Tilo xwend ba Seydayê Mele Burhan. Li balê xwend midetekî. Tebî yanî bi wî şeklî hingî edeba wî hebû Seydayê Mele Burhan wan jî Seydayê Mele Hemed Şerîf wan jî zêde jê hez dikirin. Daîm behsa wî dikin, vêga jî behsa wî nakê dikirin. Bi wî şeklî hinek tebî vê paşê xwendina xwe yî temam ku kir li cem Şêx Xelîl Seydayê min yê ku min vêga behsa wî kir, li balê xwendina xwe temam kir. Hem îcaza ilmê standibû hem îcaza qîraet standibû. Bi wî şeklî zemanê xwendin Tabî xwendina xwe piştî qedand li Silîva hate Silîva. Wî çaxê ez li Silîva bûm kitabeviya min hebû, min kitabeviya dikir. Dixebitand. Min kitaba vî zêde hem zeman jî min nikaribû bidime kitaba vîyê hem jî ez zêde ji ticaretê re jî ne bi kêr hatîbûm. Em di kitaba vî de heta ew nehatibû me yanî di kitaba vî de me zerer dikir. Ema piştî ew hat kitaba vîyê ser kitaba vîyê em ketine karê de. Wî şeklî bûye firseta kitaba vîyê jî xebata ser ciwana, ser xorta jî ew îmkan jî jê re çêbû. Ji ber ku kitaba vîyê wî çaxî di wê donema seksanê de salê heşteyî ku em dibêjin bi kurdî di wê zemanî de kitaba vî weke dernekê vêga. Weke dernekê vêga, wek weqifê vêga belkî zêdetir merkezê xebatê bûn, merkezê xizmetê bûn. Bilxase ê ciwanê mekteba ji ber me qirtasiye jî difirot. Hem kitabê qirtasiye hem ê ewkê. Wî şeklî jî merkezeke irtîbatî çêbûbû. Xebatekê wî, xizmetkê wî zêde li ser ciwana bûyê minasebetê jî çêbû. Tevî ev di exlaqê wî de ev hebû yanî tişt bê deng dixebitî. Yanî xwedfiroşî yanî ku xwe bide pêş û xwe meşhûr bike û xwe ewk bike ne ji exlaqê wî bû. Çi bikira bêdeng dikir. Tevî ev jî hinekî jî ji belkî ji Şehîd Rehber ji ber ku pê re zêde heşir neşir bûbû di dersa wî ya xas de bû. Belkî ji wî jî ev exlaq standibû û di fitreta wî de jî tevî yanî ev ya hebû. Bêdeng dixebitî. Yanî kesekî vêga kêm însanekî ku zêde pê re xas mabin xisûsî hevalê ku pê re ewk bin ew ancax hine xizmetî wî zanin wekî dî însanê dî xizmetî wî nizanin. Ji ber bêdeng dikir, bi îxlas dikir, bi ewk dikir. Yanî hinek însan hene em bi kurmancî dibêjin weke mirîşkê ne hêkekî dikin mehelekî bi xwe dihesînin. Xizmeteke piçûk dikin û xwe reqlam dikin dinyakî bi xwe dihesînin. Ê wî ne wisa bû yanî xizmetê mezin dikir ama behs nedikir, deng nedikir, kêm însana zanibûn. Ji ber wê ev xizmetê wî jî bereketlî bûn. Di nav dawê de jî yanî xas, am bi her kesî re ji ber muamelê wî xweş bûn hemen vêga texmîn dikim her kes jê hez dike. Wî şeklî heyateke wî hebû ev heta salê notî heta notî em bi hev re bûn li Silîva em di malekî de diman. Piştî ev şerê Siqintiya nav me û PKK'ê de çêbû. Ew şer piştî ku dest pê kir bê îrada me tebî me nedixwest çêbe. Ama li me bar kirin artiq em mecbûr man ji wê rêkê ji wê yekê re. Piştre ez ez çûm Batmanê em ji hev du qetiyan ez çûm Batmanê ew ma li Silîva. Wî şeklî xizmetê xwe domand li Silîva midetekî heta vê paşkê Yani li wir bû mala malayî li wir bû ailayî. Yani werhasilî em bû le bû şeklî ji hevdû ewk bûn. Heta hepsê em heta ku em hatine girtin sala 2003 de ez hatime girtin. Ew berî min hate girtin ew di ew di 2000 de hate hate girtin. Wî şeklî li hepsê zêde zemanê me bi hev re ma. Yanî zemanê ku me bi hev re zêde derbas kirî di medreseyê de em zêde bi hev re mane. Ha medresa derve ha medresa Yûsifî em zêde dûr de bi hev re mane. Medresa Yûsifî de jî yanî dora heft heşt sal em bi hev re man. Yanî texmînî dora heft heşt sala em bi hev re man. Piştre ew yasax qanûnek derket ku yanî ê ku deh sal Ser girtina wan re derbas bûbe û ceza nexwaribin, mehkema wan neqediyabe, ew serbest berdan, qanûnekî umûmî bû. Wî şeklî wî çaxî ew derket. Tebî di wî zemanê xwe yî ku li hepsê dima, li girtîgeha Diyarbekir de tîpî em bi hev re diman. Temamî li zemanê xwe da ilmê. Henî şertê hepsê jî girtîgehê jî musaîd bûn. Ji ber ku mesela li qawîşê li bölümekî, li bloqekî dora 20 heb însana karîbûn bi roj hevdu bibînin. Wî şeklî ew jî firsetek bû. Wî şeklî dersa gelek însana da. Hem ê qawîşa xwe, qawîşê dora xwe yanî îmkana ewkê hebû, wisa dîtinê hebû, di şertê cezaevî wisa bûn. Hem jî ê qatê bin xwe ra jî di qorîdora va qatê jor li axwarê dinêrt wir de jî 24 saet zemanê xwe temamîle da ilmê. Sinfek mezûn dikir, sinfekî dî dihatina balê, sinfek mezûnî sinekî dî dihatina balê. Gelek xizmet kir ders da. Heta wisa bû êdî nexweş ket ji wê ewkê. Ji ber ku di jivistanê de di yanî terka dersê nedikir, pencerê ku di dersa vanê biniya xwe vanê qawîşê xwarê dida. Jivistan bû ku pencere vedikir ew ceryan jî dikir. Ew ew ku dikir di wê dirê de gelek dicemidî. Ji serma mecbûr dibû naylon li xwe dipêça. Naylon li xwe dipêça ji bo ku li qarşê sermayê kar be ew bike. Ê xwarê jî naylon di ser xwe re digirtin naylon li xwe dipêçan. Berf dihat, baran dihat. Di bin berf û baranê de jî bi wî şeklî dersa ê binya xwe îhmal nedikir yanî. Wî şeklî jî ders dida. Heta nekî nexweş ket wî şeklî mudetî nexweş ket piştre çû tebî yanî şîfaxanê çû xestexanê li wê dê tedawî bû heta nekî ew kek jî derbas kir safra kese siyayî felan bêvan emeliyatek yanî ew kirin jê standin. Wî şeklî yanî emrê xwe zemanê xwe temamîle da ilm û xwendinê. Feqiyê ku biçûne balê jî, heval arqadaşê ku biçûne yanî dersa wî jî temamîle jê zehf memnûn bûn ji exlaqê wî, ji muamela wî. Çunku ne seydatî tenê dikir yanî ji hevalê xwe re xizmet jî dikir. Yanî xizmet dikir, bi derdê wan re elaqe dikir, bi sixintikî ewkî wan re hebû pê re yanî yanî daîmî bi însanê der û dorê xwe meşxûl dibû. Bi wan re elaqe dikir, wan ji bîr nedikir. Sebir teselî dida wan, li derdê wan dipirsî û xizmetê wekî dî jî yanî xizmetê ew kê jî xwarin ji hevalê xwe re çêdikir, salate çêdikir, firaq dişûştin, ewk dikir yanî ne ku li qawîşê de wek bi şeklê seydakî, wek axakî, wek yanî abêkî wisa miemele nedikir yanî wek hevalkî piçûk bi hevalê xwe re û şeklî hurmet, saygî ewk dida wan. Wî şeklî muamele. Ji ber wî hevalê ku hemen çûbûna balê bi qenaeta min yanî min ferq nekiriye yekî ku jê ne memnûn be û jê hes nekiribe. Wî şeklî her kesî xwe lê digirt yanî her kes dixwest here balê, here oda wî filan wî şeklî li cezaya wî. Tabî yanî tevî ku ez em ne li qawîşekî jî bûn. Ez abî wî bûm, ez jê mesele birayê wî yê mezin mezin bûm. Min ji bîr nedikir, min îhmal nedikir. Carna xwarin çêdikir, wasta gardiyana ji me re dişand, ji me re rîçal çêdikir, xwarineke ewk çêkirin, bana falan carna ewk dikirin. Heta piştî ku ji cezavî derket jî ji yanî hevalê ku di pey wî re mabûn ji wan re gotibûn hûn abê min ji bîr nekin, hûn wekîlê min in, hûn hay jê bimînin. Bi wî şeklî jî yanî ez jî bi wî şeklîewk dikirim yanî. Yanî însankî wisa zîhniyetay fire bû, însankî wisa yanî fehma wî zêde bû. Bi wî şeklî tebî di aîla me de jî her kes jê hez dikir yanî. Di xizmet û dîsplîna aîlê de jî zehf tedbîrlî bû, dîsplîna wî hebû li ser exlaqê îslamî, li ser edeb û terbiya îslamî, li ser ku dawê bi aîla xwe, bi zarokê xwe, bi ehlê xwe, bi ê der û dorê xwe, bi xwehê xwe bide fêmkirin, dawê bêxe ruhê wan de, dawê bi wan bixe, wan bikişîne nav sefê dawê, xebatekî wî zêde li ser wê jî hebû. Tebî ne bi şer û pevçûn, tehdîd felan bê wan, daîm bi exlaqê xweş, bi nesîhet, bi ewk, bi muamela xweş bi wî şeklî yanî bi aîlê re yanî îlgîke wî zêde hebû ji aîla xwe jî bê eleqe nedima, aîla xwe ji bîr nedikir. Umûmî yanî yanî ji bîr nedikir. Cana ji wan re hediye dişand ew dikir filan. Hasilî yanî Xwedê Teala rehma xwe lê ke û li temamê hevalê me yê ku şehîd bûne û ê ku vêga mane di hepsa de jî Xwedê wan zû ji wan hepsa pişta wan deriya derxe ji bo hurmeta esma û sîfatê xwe. Yanî heqîqeten şexsiyetkî mezin bû. Ew şexsiyet ummetê winda kir. Ne me tenê winda kir, bi qenaeta min misilmana teva ew şexsiyet winda kirin.